Li vê derê li Hewlêrê a niha dema ku ez vê bultenê ji we re pêşkêş dikim li ser keleha Hewlêrê konserteke gelekî ciwan ya Mala Muzîka Zehawî bi rê ve diçe. Grûpa Colemêrgê ji Bakurê Kurdistanê tê de beşdar bûye. Stranên gelêrî yên herêma Colemêrgê. Herêma Colemêrgê herêmeke bi folklor, govend û stranên xwe gelekî dewlemend e. Zehawî, Hejar Zehawî ew grûp ji Colemêrgê anî Hewlêrê bi wan re konsertekê çêdike. Me hez kir hûn beşekî ji wê konserta live temaşe bikin. Seven grooms had a wedding and they took their wedding in the mountain and the mountain was extremely snowful. Because of the sound, because of the joyousness, because of the sound of the wedding and the drumming, the snow fell and it's a very sad song that unfortunately the wedding turned into a funeral. So that's the next item that we will hear. Thank you. Spas. Spas mamoste. Ew xanî ne lew dînin Hey naz delal lêw nazê Het bükan gel yek dînin Eyşê nazê nû bükê Binyatê û xew qelînin Hey naz delal lêw nazê Binyatê bi xew qelînin Eyşê nazê nû bükê. Hayrenî û reynî û renî Te mal xirab kir renî Te gund vêran kir renî Te dil talan kir renî Hayrenî û reynî û renî Te mal xirab kir renî Te gund vêran kir renî Te dil talan kir renî. Veliya serê û talê yo Hey naz delawlê û nazê Were sîjin nehêliyo Eyşê nazê nû bükê Biye bükêt salê yo Hey naz delawlê û nazê Biye bükêt salê yo Eyşê nazê nû bükê Hayrenî û reynî û renî Te mal xirab kir renî Te gund vêran kir renî Te dil talan kir renî Hayrenî û reynî. renî Te mal xirab kir renî Te gund wêran kir renî Te dil talan kir renî Hay renî. Hewar, hewar. Ey hewar, secaran hewar, secaran hewar. Ey hewar, secaran xabin hewar. Hay renî û renî û renî Te mal xirab kir renî Te gund wêran kir renî Te dil talan kir renî. Zor spas. Spas. Konsert berdewam dike, konserta Koma Colemêrgê ye li gel mala Zehawî ya muzîkê. Li ser sosyal medya ev berdewam e, dî hûn dikarin lê temaşe bikin gelekî xweş çêdikin. Li stranên xelkê Colemêrgê yan jî Hekarî li Bakurê Kurdistanê jê re dibêjin temaşe bikin hûn wê kêfa we gelekî jê re were bi rastî. Kultureke kevn e, bi hezaran salan kultura alê Colemêrgê Hekarî kevn e. Hûn weke zanyarî jî Hekarî berê îmaretek bû yanî emîrên Hekarî hebûn. A ev vê jî bîne ev ya Hekarî ye ev ya taybet a wê deverê ye. Ez vê jî bibîsim. Min behsa emîrên Hekarî kir binê çawa dilê me bi hev re yanî dilê min û xelkê Hekarî Colemêrgê bi hev re yekser stran mîrê me û derket. Berdewam dike li ser sosyal medya Rûdawê jî lê temaşe bike. Live lê zindî lê temaşe bike.